Bila dilim bişkeve bi baranên evînê. Bila dilim bişkeve bi baranên evînê. Hêviya hatina te me dereng neyê zû were. Hêviya hatina te me dereng neyê zû were. Hîn neketim bin çava, hîn neketim zindana, hîn neçûme ser çiya, dereng neyê zû were. Hîn neketim bin çava, hîn neketim zindana, hîn neçûme ser çiya, dereng neyê zû were. Bi xwe re hêvî bîne, hêvî evîn û jîn e. Bi xwe re hêvî bîne, hêvî evîn û jîn e. Bar ket ser keske sora, bi rojên bi xemlîne. Bar ket ser keske sora, bi rojên bi xemlîne. Hîn neketim bin çava, hîn neketim zindana, hîn neçûme ser çiya, dereng neyê zû were. Hîn neketim bin çava, hîn neketim zindana, hîn neçûme ser çiya, dereng neyê zû were. Wey deng û hestê te sax bi sîmav, her bijî ji dengê te re. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvana me jî mêvanekî jinekî ciwanî delal e ji bajarê Qamişloka Evînê yê endamê Koma Botan dîsa dubare dibe dibe mêvana bernama Xemla Hunerê. Hûn çawa wan sîmav baş in înşallah. Ji xwe sîmav bêkes darî yî. Yanî qîzik silav û rêzê me jê re keçikek ji hunermendê Rojavayê Kurdistanê heval Micwel bêkes darî. Rewşa bavê te baş e? Gelek baş e, spas. Ya da te baş e ew jî? Baş e. Sîmav berê ana tu bûyî mêvana bernama me. Yanî gel jî te nas dik û hem jî tu endamê Koma Botan e. Em heb bikî behsa Koma Botan kar xebatê we divê em bêjin sala çûyî kar xebatê we hûn çawa tînin li ser ziman? Ji xwe kêm zêde ev du salê min di Koma Botan de çêbûye. Belê. Ji xwe çûkaniya xwe jî di Koma Botan de bûm. Piştî wê fetrakê min ji te berdaş bi xwendina xwe û her wekî din. Yanî ji bo Koma Botan bi rastî jî pêşketina wê heye. Mesela koma Botan jî ne ne wek her komê jî mero bêjim navê tenê mero kar serê xwe pê bilind dike bi rastî jî. Belê. Yanî koma Botan gelek şehîd dane jî. Em silav û rêzê xwe dişînin û em dibêjin jî şehîd namirin. Fe bi rastî yanî pir bi qedr e. Îro ku em tê de bin jî em pir kesên şenslî nin ku em îro di koma Botan de ne. Belê. Fe silavê xwe ji hemî kesê li hundirê komê didişînim û ji bo karê me jî bi rastî karekî baş diqede. Ez dikarim bêjim ji bo 15 tebaxê jî me haziriya xwe kir. Belkî me demekî kin jî di me dest pê kir ama em dikarin bêjin kêm zêde baş derbas bû. Ema dîsa jî yanî baş derbas bi baş derbas nebe dîsa jî em dimînin destek, em bi hev dûr dimînin. Ev tiştê baş e di koma me de û dîsa jî silavê xwe ji kişar dişînim. Belê. Ji xwe festîvala Orke jî li dar ket. Ez bawer im di wê demê de tu ne hazir bû, tu di perwerdê de bû. Yan jî ez zanim agahî giyanin te, yanî çawa tevlîbûna Koma Botan ji festîvala Orke şir çêbû? Ji xwe ji bo mehrecanê jî bi rastî yanî gor me dît jî di Koma Botan de got ji min re hat gotin di xîlala mehekê tenê di provatê xwe dikirin. Ama wilo jî pir amûr daketin bi wan re. Hem amûrê xwezayî bûn jî û hem bi stranên pir ecêb, pir xweş, pir cuda jî bi wan strana daketin. Fe bi rastî jî ez serkeftinê ji wan re dixwazim ji ber ku berhemek pir xweş derxistin û silavê min ji wan re heyîn belkî jî mesela astê jî mesela asta yekê dernexistin ya a duaya a sisiya ama wilo jî gor provatê gor teba go danîn yanî bi rastî jî kedek pir mezin dan û gor me dît jî ino çawa ew teqdîma xwe kirin û çawa wê şahiyê bi rê ve birin bi rastî jî kedek pir mezin dan û silav û hirmetê me ji wan re heye. Spas Sîma. Ana te çi hazir kiriye? Belê ez ana dengbêjî bêjim. Kerem kir. De bira li dinyayê mirin heba kalbûn pîrbûn tune biyayê li min. Li me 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 nax û felek. Keçikê belkî mala bavê te mîrat ba agir li mala bavê te rabe yey rabe jî îro esrê te û qavê çavê xayîn min meyze kir min dizanî tişkî dilê te de heye. Wele ez ne kal im bilez ne kal im ez koçer im xirab mal im bê pergal im dilo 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 dilo. Dilo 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 ax û felek. Ez gelek dişim, dişim, dişim Tu bi ser min nakevî Tu bi dil neyarî, neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Ez gelek dişim, dişim, dişim Tu bi ser min nakevî Tu bi dil neyarî, neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Min dil û can tev sipartine te Min dil û can tev sipartine te Ji bo çi ku barî tu ji min direvî Tu ji min direvî Tu ji min direvî Ez gelek dişim. diêşim, ez gelek diêşim, tu bi ser min nakevî. Deng û hestê te sax bi Sîma, bi rastî ji dengê te pir xweş e. Tu çawa bername çawa derbas bi? Baş de? Baş derbas. Tamam e? Wa gel jî gel jî tamam e. Sîma ez bawer im me koma botan hûn jî di nav de bûn we haziriyê konsertekê dikir. We hem prova jî û hem stranê we berhemê we. Dikare hebkî behsa wî karî bike? Bi rastî ji xwe ji bo wê jî me pir ked danî, me pir teeb danî, me provatê xwe jî demekê dirêj li me dikir. Ama piştî wê hem orkêş derket, hem jî pazdeh tebaxê derket, wekî din jî perwerdam derket. Fe bi rastî bû astengî li pêşiya me de. Em dikarin bêjin ku. Hem nozdeh tîrmeyê jî derket. Erê bi rastî yanî pir şahî derketin pêşiya me. Fe em mecbûr bûn provatê xwe bisekinînin. Û hem yanî rêveberê koma me jî heval Bengîn silavê min jê re heye. Ew jî ana derbasî perwerdê bûye. Fe em bendayîn jî heger were ji bo em dîsa dest provatê xwe bikin. Yanî bi rastî ji bo wê jî em dikarin bêjin me teeb danî tê de. Me me dixwest em bi şeklekî cuda vê carê em derkevin. Û çiqa dest me hat jî me wilo kir. Dîsa jî em dibêjin em ê provatê xwe hîna berdewam dikin û em ê bimînin berdewam bikin hetanî ku em roja munasib jêr bibînin, em xwe hazir bibînin wê çaxê em ê li dar bixin. Di wê konsertê de çend stran we hazir kiribû? Bi rastî pir stran in. Yanî çawa ji te re bêjim mesela ne ez tenê dibêjim stranê me. Yan jî wextê wê saetek e te dît konsert saetek heyî, saet û nîvek heyî, du saet in. Bawer im ji nîv saetî heta 45 deqê heyî. 45 deqe bû. Sîmav em keda we spas dikim bi rastî jî yanî dema ku komên me konserta ji bo gel, ji bo şoreşê, ji bo xizmetkarê civakê bê çêkirin cihê serbilandayiyê cihê şanaziyê ye û em bi hêvînî konserta we jî înşallah wê serkeftî derbas be. Sîmav ana te çi hazir kirî? Ana jî stranek erebî ye. Tamam. Merdelî. Merdelî tê bêjî. Maşallah Sîmav dengê hem erebî û ez bawer im stranek te jî di di ê ziman de ti bi Siryanî ne her bijî Sîmav. Kerem kin. ضلال يكفى قساوة فدا عينيك انا وين ضلال يكفى قساوة فدا عينيك انا وين ضلال هدي هدي الله يحب الهداوة ضلال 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 الله يحب الهداوة يكفى دوبني دردك ده خاين مو تخاف ربك يكفى دوبني دربك ده خاين مو تخاف ربك يكفى دوبت الفؤاد وانت جبل مو يهدني ضلال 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 ضلال. وانت جبل مو يهدني ضلال يكفى قساوة فدا عينيك انا وين ضلال يكفى قساوة فدا عينيك انا وين ضلال هدي هدي الله يحب الهداوة ضلال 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 الله يحب الهداوة Deng û hestê te sax be. Gelek spas. Stranekî pir xweş bû. Em merdelî Erê. ne. Sîmav em ê vegerin dîsa rew ser rewşa çandê. Yanî wekî jin di kar xebatê çandê de em ser bajarê Qamişlo yan jî navenda Mihemed Şêxo kar xebatê xwe hûn karin bînin ser ziman. Belê. Wek rengê xweser ha tu çawa dibînî pêşketin heyî tune yî? Bi rastî yani ji bo alîmey xweser ez dibînim pêşketinek pir mezin jî tê de heye û silavê xwe jî ji gişa dişînim. Bi rastî em dikarin bêjin taba wan gişa jî di wê navendê de heye, di karê wan de heye. Çiqas ji wan tê mesela dixwazin xwe bigihînin armancê xwe, çi bi dest wan derdikeve dikin, naxwazin bisekinin. Fe bi rastî jî taba wan di wê navendê jî de heye, di wê çandê jî de heye û em yanî em dikarin bêjin silavê min ji gişa re heye û karekî baş diqedînin bi hev dûre. Perwerda we çiqas hebû Sîma? Perwerda me meh û nîvek bû. Encam hat girtin? Ekîd. Yanî tu kî alî di wek çawa? Yanî ez dikarim bêjim ew wek demek bû ji min re ku mesela insan li xwe vegere hinkî. Fe bi rastî çawa ana di dema me ana di em nema ji xwe re vala dibin. Hem ji aliyê malbatê de bi hem ji aliyê teknolojiya de bi em telîfonê de hema ya em derdikevin em rûnanên fe weqt tune em li xwe vegerin. Ama bi rastî jî di perwerdeyê de dem ji te re çêdibe tu li xwe vegere. Yanî tinkî derdora xwe nas bike. Fe bi rastî jî her insanek ji jêr divê ev perwerdana ku hinkî bi xwe rûnê, hinkî xwe nas bike, nas bike ew kî ye, ew hatî ji bo çi dixwaze çi bike, gerek her kes jî li xwe vegere. Belê. Piştî hûn ji perwerdê vegeriyan encam wek koma botan yanî sekna te di hundirê koma botan de yanî ev tiştên ku te di perwerdê te encam girtin te da hawirdor xwe yan jî te ji xwe re tenê rihişt? Çiqas min bê jî ekîd ji xwe re tenê nahêlim. Zaten em çûne vê perwerdeyê jî ji bo em encamên bi hemû kar parve bikin û çiqas min derkevî jî ji min bê jî ez ê karîbim fêdê li derdora xwe bikim û ez ê wan encamê xwe jî belav bikim bi hevalê xwe re. Yanî ez dibînim serbilindayiyek ji min re. Heger ez karîbim îro ez cihê xwe li cîkî çêkim ya çandê cî çêkim, ez seknek xwe çêkim, ez wek jinekî ev serbilindayiyek ji min re. Her bijî Sîma. Ana te çi hazir kirî ji me re? Çiya şopa lingê avê ye Siya kevnar xwe li dilerzîne Çiya şopa lingê avê ye Siya kevnar xwe li dilerzîne Rêwî tê de dimeşin, dimeşin Hemû wek karê geşin, arê geşin Rêwî tê de dimeşin, dimeşin. Hemû wek karî geşin arê geşin barana Çavê çiyayê cûdî me berdika evînek cizîrî me Pêlê to vanek dîrokî me ez rê hevala ronî me. Çiya qibleya evînê ye Qermişkê aniya dîrokê ye Çiya qibleya evînê ye Qermişkê aniya dîrokê ye Wek xûnava li ser lêva ye ser lêva Şorişgerê dil derya ne dil derya Wek xûnava li ser lêva ye ser lêva Şorişgerê dil derya ne dil derya Barana çavê çiyayê cûdî me Berdika evînek cizîrî me. Bêlê to vanek dîrokî me Ez rê hevala ronî me. Ti her hebê deng û hestê te sax be. Ev jî stranekî pir xweş bû. Sîmav ana ji bo rewşa şoreşê ku em tê di jiyan dikin. Em yan jî wekî jinekî ciwan yan jî wek hunermendê vî welatî çi me tê xwestin? Yanî bi rastî jî rewşa em tê derbas dibin rewşek pir xerab jî. Hem tesîrê li miletê me dike hem li ciwanê me jî dike. Ê me jî çiqa bi dest me tê em dixwazin em nehêlin moralê wan bikev. Hem em moralê xwe bi xwe bilind dikin û em ê bimînin wilo jî. Fe em dixwazin bimînin moralê derdora xwe jî bilind bikin. Em dixwazin bimînin wan bînin ser riya xwe. Hinkî mesela karibin jiyana xwe bibînin, hinkî vegerin çanda xwe, vê êşa ana ji bîr bikin. Yanî çiqas dest me derdikeve jî em jî vî tiştî dixwazin. Yanî em dixwazin xelas êdî bi tişkî werin girêdan, bi çanda xwe werin girêdan, hinkî êşa xwe ji bîr bikin, hinkî ev şerê ku li dora me çêdibe em hinkî ji bîr bikin bi çanda xwe. Ez dikarim bibêjim. Yanî dikaribe em hunera şoreşê jî li pêş xin ji bo ku em miletê xwe zindî bikin bêtir li şoreşa xwe jî xwedî derkevin. Em bên ser rewşa malbatê. Te dît me anî mamoste dîsa silav û rêzê me jêr micwel bêkesdarî wek kesayet bavê te jî û ez bawer im birakî di birê te nî biçûçik jî di mijarê orkestra xebatê dikin. Ê heb bikî tu karî behsa rewşa malbatî di aliyê hunerê de hûn çawa tên gel hev, çi nîqaş dikin û çawa hevdor alîkar in. Bi rastî nizam hedefa bavê min çi ye. Orkestra dixwaze li malê ava bike ez vî tiştî xweş nizanim. Belê. Fe bi rastî yanî ça em pir em pir bi hunerê hatine girêdan. Yanî ew jî ez dibêjim ji ber bavê min e. Her du birê min ê biçûk rast e yek li bilûrê dixe yek li kemanê dixe orkestra de ne. Wekî din cam jî distirê ema ne ji wan kesayetê ku dixwazin derkeve erê silav û rêzê me jê re. Ne ji wan kesayetê ku dixwaz derkeve. Yên belkî bavê min dixwest wê qaneh bike jî ema pêr nezanit. Bavê min ji xwe mamosteyê min yê yekemîn e. Hem ji aliyê hunerê ve be, hem yanî dibistanan bû yanî bi rastî jî. Hem ji aliyê menewî de jî. Ekîd e. Belkî no fedla yî îro giya min vir, silavê min jêr hene. Fe hunerek pir xweş ez dibînim di mala me çêbûyî. Yanî çi civatê me yê çêbûne giş hunerî ne. Ez vî tiştî pir diecibînim. Ew jî yanî bûye wek qaîdak di mala me de ino xelas. Hem zavê me jî heye ew jî mesela distrê tembûrê dixwe xwe min jî ew jî wilo ye. Fe civat min pir xweş li cem me çêdin. Belkî ew civatê me jî fêde ne. Yanî em hunera xwe vedigerînin ji mer gelkî baş e. Û silavê xwe ji kişar dişîm malbata xwe re. Ser berhem. Ser berhemê we ya wek Koma Botan yan jî wek Sîmav di pêşerojê de hene yan na? Ji bo min ez bawer im ez ê çêkim ama ez jixwe nîqaşek min bavê min jî çêbû min jê re qal kir min got ino ez dixwazim vîdeoklîpekê çêkim tiştek ji min kêm tune ekîd wê mir derkeve. Ama ew çi ji min re got got temam tê çêke ama ez dixwazim mesela tu di vîdeoklîpekê çêke bera dengbêjî be ne stran be ji ber ku gelek vîdeoklîp derketine gelek strandine Ema mewal kêm kêm dibêjin. Bes dixwazim mesela Eyşê Şam be, xwe ser perwerde bik. Ekîd ez jî ser vê riyê dimeşim. Yanî gotina bavê min wek zêr li cem e. Belê. Fe ez ekîd im pêşerojê de wê vîdeoklîpek min çê bijî ema wê bi dengbêjî be. Wek Koma Botan? Wek Koma Botan ji xwe di vîdeoklîpê me hene. Mesela me deng qeyd kirî, me xilas kirî. Tenê mayê êdî kişandina dîmena. Ew jî em ê ser bisekinin. Belê. Hêzil wextê me mayî ya na? Deh deqe ribik saet mayî. Gotina tenî dawî Sîmavê ji bo gel yan jî ji bo jinên wek te ciwan tu çi dixwazî bêjî wana? Belê. Gotina min ê dawî ez silavê xwe ji gişar dişînim. Hem ez spasiya we jî dikim û spasiya ekîbê rêjê jî dikim ser vê geda ku îro bi me re danîn. Û dîsa jî ez dibêjim çi kesê ku îro hunerek wî hebe, em bi hêvî ne ku hunera xwe veneşêre, bera qi derxe, bera qi ser kar bike. Çiqas dest wî bê heger karê em dikarin alîkariya yî bikin. Lê ya giring ku ew hunerê veneşêre, ew mewhîba xwe veneşêre. Çiqas jê karî bera derxe, bera çanda xwe vegerîne. Çand û hunerê me giş vekirîne, saziyê me giş vekirîne. Fe em giş jî ekîd em dirî wan nagirin gelek spas ji we. Gelekî spas ji bo te jî Sîmav, dîsa em bi xêr hatina te dikin dubare bernama Xemla Hunerê. Vê derê em ê xatir bixwazin ji gel. Lê strana te gerek hazir me bi stranê dest pê kirî em bi stranê dawî bikin. Tamam? Berî em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Lorenz, spasî ji bo kontrol Hêzil. Hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn Sîmav û ekîpa Xemla Hunerê. Kerem kin. Nav çiya zinara pey dilê kovî mame bûm bi bas firiyam tevlî xeyala. Deşta dûr pir dûr e li rojava Destana derdane hêviya min dîtine bû Ji vê refê neqetiyam tevî wê Fêriyam wek koçeran geriyam bin Baranê da hinasê min bi vedenge gava min bêdenge mêwa giyanê min lale. Rêkûre pirsare heyv li jor mat maye sêrk ji çavan rêjiyan lê ez mam. Hespê boz dijene ber bi jora jor ve navawrên giyanan de dinêre destê min ji te nabe lê pir pir dereng e ji te re malekî ji kevirokan. Ava dikim derî wê ji şilir ve banî wê morîk ve çira.